Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedul emin. Seyyidul murselin ve imamul muttaqin ve imamul muvahhidin ve imamul mucahidin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser pêxemberê wî, dermanê derida, sultanê gula, Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam re. Selama Xweda Ezze we Celle li ser ehlê beytî wî pêxemberî re, li ser xulefayê raşidîn re, bi Hezretî Adem aleyhî selam dest pê kiriye, heya Ademê dawiyê, Ew Ademê ku dikê riya Xwedê û riya Pêxemberê Xwedê de bimeşin. Selam û rehma Rebbê Alemê li ser wan giya re, selama Xweda Ezze we Celle li ser we misilmanê zêde qedirgiran re. Xweda Ezze we Celle me heya nefesa dawiyê riya xêrê de meşandin bidê, ayetê ku em ji Qur'ana wî dixwînin bi me fehm kirin bidê, ew ayetê me fehm kirinî înşellah derbasa heyata me kirin bidê. Hezretî Elî, Xwedê jê razî bê, şoreke xwe şeba û hey, divê yekî herfekê gumiho bikê se ez ê çel salî jê ra koletiyê bikime. Şor şoreke giran e, tabî em misilmanê vî zemanî em qîmetê vê şorê nizanin, em vê şorê pir jî fehm nakin, ama bi rastî şoreke wanî şoreke giran e, Xweda Ezze we Celle înşellah vê şorê bi me fehmkirin bidê. Pekî madem Hezretî Elî gotiye ku şexsekî herfekê min ho bikê min bielimînê ez ê çel salî jê re koletiyê bikim. Pekî ew sehabiyê ku bajarê Mekkê bajarê Medînê terikandin Cennetî Mualla, Cennetî Baqî, Mezarlixa Baqî, Mezarlixa Mualla terikandin. Wa beldê muqaddes ji bajarê Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam derketin, hatine Urfayê, Rihayê, hatine Mardînê, hatine Nusaybînê, derbas bûn çûne Erzurumê, derbas bûn çûne Ermenîstanê, derbas bûn ta heya Îtalya, heya Qibrisê çûn. Yanî ew kana hatine vê derê, bajarê xwe terikandin, ew dera terikandin, terikandin zor e, terikandin zehmet e, ama wana bes semede rizayê Rebbê Alemî Ezze we Celle, Semedê ku însanekî bi hîdayetê naskirin bidin. Semedê ku însanekî di wûne ser îmanê diye bajarê xwe terikandin, ewladê xwe, mal û milkê xwe terikandin hatine bajarê me we elhemdulîllah xêra wan hîro em bûne xwedî îmanê. Em bûne xwedî hîdayetê. Pekî nola Hezretî Elî gotî yekî herfekê rawere merakê. Meri çel sarî jê ra kolelixî bikê va deyneke. Pekî ew sehabîyê nî'metê tewrî mezin Nî'metê îmanê gehîştandinî me, em hanînî ser hîdayetê. Em ji wan re çiqas sal kolelixiyê bikin ecebe em dikê wî heqî bidine? Em nikanin bidin. Ha, elhamdulillah em ji wan re tu kolelixiyê nakine. Ama kolelix li ortê tune, pekî li ser me ne ferzek e. Li ser me ne ferzeke mezin e ku em heyatê wa însanê mezin ho biwin. Va jî ferzek e, va jî heqek e. Çunkî wa însanan nî'metê tewrî mezin gehîştandine me. Heger Îyad îbnî Ganem bi teve wa 6000 eskerê Îslamê ku ji bajarê Medînê dewra Hezretî Umer de ra newiya nata bajarê Urfayê Rihayê derbas newiya neçiya Mardînê neçiya Nusaybînê belkî jî hîro em dikê zarî Xirîstiyana wiyana em dikê zarî Ermeniya wiyana em dikê ne misilman biyana. Elhamdulillah hîro em deyndarê wa însananan e û elhamdulillah deynê me deynekî şereflî ye. Ew deynê ku wana dayî me deynekî pirî şereflî ye. Ew nî'metê ku wana gehîştandî me nî'metî îmanê û nî'metî hîdayetê ye. Madem werge me jî dest pê kir çend hefta berê me besmela xwe bi Hezretî Ebûbekîr radiyallahu anh me kişand. Paşê me qala Hezretî Umer kir. Paşê me qala Hezretî Osman kir, paşê me qala Hezretî Elî kir, paşê me qala Hezretî Hesen kir, paşê me qala Hezretî Huseyîn kir. Înşellah vê şevê jî gelê misilmana em dikê qala sehabiyekî mezin, stêrkeke ron nav destê pêxemberê Xwedê de vê dawiyê mezin bîye, însanekî pirî mezin e ew însana navê xwe Selman-i Farisî ye. Înşellah çend kelîma jî em dikê qale wî însanî mezin bikin, înşellah heqî wî însanî em dikê li ser xwe rakine. Xweda Ezze we Celle wî însanî gotinê, wî însanî bi fehmkirinê bikê qismetê min, înşellah bi we jî fehmkirin bidê, me jî înşellah riya wî însanî şebaw da meşandin bidê. Berî ku ez dest bi Selmên bikim, olayeke bi Selmên re baxlantili hey, ez dixwazim hema wê olayê ji we re bikin, hema bêjim û paşê we bikime mîvanê Selman-i Farisî. Va rîwayetê ku ez dikê ji we re bêjim, Îbn-i Waqidî alimekî mezin e, Kitabê wî Futuhu Şam heye, yanî fetha bajarê vê bölgê, vê heremê, fetha Şamê, fetha Helebê, fetha Ruhayê, fetha Mardînê, qale fethê va bajarana dikî çi kitabê xwe da, nêzîkê deh pelgay derwestiwê, ez dikê qale wê olayê bikime. Îbnî Waqidî kitabê xwe da dibêje, divê sehabiyê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem li bin qomutanlixê Îyadê kurê Xanem da derketin hatin li ber qapiyê Nusaybînê sekinîn, Nusaybîn wîlayeteke Bîzansê û xelkê xwe xirîstiyan bû. Nusaybîn fetih kirin, paşê berê xwe dane Qela Mêrdîn, Qela Mardînê, yanî bajarê Mardînê dikê fetih bikine. Ê Mardînê win zanin melûm e li ser çiyakî bilind e, dorê Mardînê gî em bêjin zemanê xwe de bi qelê, bi dîwêr înşa kiribûn, fethê xwe fetheke zor e. 21 sehabiyê Resûlê Ekrem, dewr dewra Hezretî Umer e, êsîr dikevin. Navî waliyê Mêrdînê jî navî xwe Arsûsê kurê Carsûs e. Êsîr dikevin. Arsûsê kurê Carsûs qîzeke xwe heye. Qîzê xwe jî em bêjin îlîşkiyeke gayri meşrû yanî bi keşîşekî re zînayê dike, zarêkî xwe ji wî keşîşî çêdibe. Qral dibêje ku bira kes bi vê hereketê qîzê min nebîse, wextê ku ew bewika tê rûy dinê, Wî bewikî didê eskera, diwê herin vî teslîme walî Nusaybînê kin, bira ji xwe re didê kê bira bidê kê, bira hace vê olayê kes pê nehisê, kes bira hacê tun newê. Wextê gwewzariya tê rûy dinê, tabî li gupê xwe hêlê rastê em bêjin morek hey û bin guhî xwe hêlê rastê de parçe goşt hey, wî zarî radikin diwin çedikne bajarê Nusaybînê. Waliyê Nusaybînê jî zarê xwe nawin. Wî zarî va dinêrê, xûnê xwe li ser de dikelê, radikê dikê ewlatlixê xwe, yanî kurê xwe û mezin dikê, ku yaşê xwe done panzdeh, şanzdeh, em bêjin waliyê bajarê Nusaybînê, walî bajarê Mardînê semedê ku îtifaqekê çêkin, mabênê xwe xweş biwê, diwê em qîzê te ji kurî xwe re bixwazin. Erê yaşî xwe jê mestir e, panzdeh 20 sala ji nîşanlî xwe yanî ji kurî em bêjin sozde ewlatlixî waliyê Nusaybînê mestir e, qîza waliyê Mardînê. Hev ra nîşanlamîş dikin ku wextê ku nîşanline sehabiyê pêxemberê Xwedê têne bajarê Nusaybînê, Nusaybînê fetih dikin, ew kurka yanî kurê waliyê Nusaybînê êsîr dikevê, dikevê dest misilmana. Vê carê navî qîzê waliyê Mardînê navê xwe Mariyayê. Mariya diwê ez herim, herme cem va misilmanna ez oynekê, oynekê qafî xwe de digerînê, ez herim bi hereketekê, bi hilekê, înşela ez nîşanlî xwe, navî nîşanlî xwe jî Amûdayê, ez ji dest vana xelas bikim. Ew diwê nîşanlî min hema halbukî ew kurê xwe yê. Planeke xwe çê dikê, bi bavî xwe re vê planê xwe pare vedikê, îznê ji bavî xwe distînê û berê xwe didê cem qomutanê misilmana Îyad îbnî Xanem. Tê bajarê Nusaybînê, diwê ez qîza qiralê Mêrdîn im. Ez hatime cem te, ricake mij te hey, min xewnek dî, ez dikê xewnê xwe ji te re bêjime. Îyad îbnî Xanem diwêjê kerem ke te çi xewn dîye? Duê min şeva çûnî xewnê xwe de pêxemberê xwe Îsa eleyhî selam dî. Pêxemberê min Îsa eleyhî selam ji min re got ku here cem qomutanê misilmana ew kana însane şebaw in, heger got nîşanlî xwe jê bixwazî se ê nîşanlî xwe bi ê nîşanlî te bi te dine. Wextê ku vê xewnê xwe ji qomutanê misilmanan re dibêjê, Îyad îbnê Xanem jî dibêjê ku, Ez jî dikê xewneke xwe ji te re bêjim. Madem te xewnek dî, madem te xewnê xwe ji min re got, ez jî xewnê xwe ji te re bêjim û heqîqeteke tu nizanî, ez wê heqîqetê jî bi te hokirin bidim. Kerem ke, Waliyê, em bêjin qomutanê misilmanan dibêjê ku, Min jî şeva çûnî xewna xwe de dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhemed Mustafa min xewna xwe de dî. Pêxemberê min jî hate xewna min, got ya Îyad, siweda dikê va pîreka werê cem te, dikê bê min xewneke xwe yê wanî dîye, Îyad va xewna derew e, wê ti xewna xwe nedîye, plan kiriye semedê ku em ê nîşanlî xwe ji te bisînê hatiye cem te. Û dûra pêxemberê min ji min re got ku, Îyad, ji wê re bêje ku, ewî tu diwêyî nîşanliyê min, asinda ewka kurê te yî rast e. Û jê re bêje, doxum lekesi, yanî gupê xwe hêlê rastê lekek lê hey û bin guhê de jî hinek goşt hey. Tabî nîşanliyê hev in, hev nedîne, hema soz birîne. Mariye şoq dibe. Divê helewûn in, destî amûda dîrin tînin, Mariye pêva dinêrê rast e, doxum lekesi li gupê rastê hey, bin guhî rastê de jî hinek goşt hey, bi kurî xwe va dinêrê, xwe tevê dikê, diwê temam va kurê min e. Pê fehmkirin didê. Kur jî meselê fehm dikê. Li wê derê Mariye di wê misilman, kurê xwe Amûda ew jî di wê misilman. Her di şerbeta îmanê vedixwin, paşê soz didine qomutanê misilmana, di wê em dikê na herne Mardînê û em dikê qêpij wera vekin, win jî dikê têkevine îçî Mardînê ye. Vedigerin darine Mardînê. Tawî bav dinêrê ku rastî qîza xwe nîşanliyê xwe hanî, tiştekî bi wan re aşkere kirin nadê, paşê firsetekê dûnê qapiyê Mardînê vedikê misilman dikevine nav Mardînê, Mardîn eynî nola bajarê Mekkê dilopek xûn nêrijandin, bê xûn bajarê Mardînê tê fetihkirin. Çira min qale Mardînê kir? Çimkû şexsî ku ez dikê ji we re qalê bikim, Selman-i Farîsî demekê li bajarê Mardînê li Nusaybînê mayê, semedê wê min hez kir ku vê meselê jî ez we re bi pare vekim. Vê carê ez we bikime mîvanê Selman-i Farîsî. Win ji gundê derdorê Rawûn hatin, win ji bajarê Sirûcê hatin. Ez zanim win semede şexsî min natin. Win kes ne aşiqe min in. Win aşiqê sehabiyê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem in. Va bereketa ne beraketa min e haşa, va bereketa bereketa Quranê ye. Va bereketa a sehabiyê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem e, va bereketa a Hezretî Muhammed aleyhi selatu we selam e. Û win mîvanê Selman-i Farisî ne. Werakin bûme bajarê Medînê, li bajarê Medînê pêxemberê Xwedê hîcret kiriye nuh hatiye bajarê Medînê ye, li wê derê em bêjin gundê Kûbayê sê çar ya disekinê paşê dikê derbase bajarê Medînê wê. Yehûdiyek heye navê xwe Osman îbnê Hereş e, Osman û Yehûdiyekî din dane nav baxçeyê xwe û xurma. Selman Farisî rabiye ser dareke xurmê ye pelçikê darê xurmê em bêjin sêrek dikiye da diweşînê ye. Selman dinêrê ku vana wê de têne ser darê nalivê. Vana têne bin wê darê disekinin, Selman li ser darê ye. Osman îbnê Hereş ban dike, di wê Xwedê bela xwe benê Qaylê de, yanî qebîla Ews û qebîla Hazreçê. Vana her du qebîlê bajarê Medînê ne, va her du qebîlana jî bûne misilman e. Xwedê bela xwe van de, şexsek li bajarê Mekkê derketiye gotiye ez pêxember im, vana jî ew şexsa haniye cem xwe, li wî şexsî xwedanliqi kirine. Xwedê bela xwe van dê vana çito însan in dibêjin û wê derê em bêjin nifira dikin. Selman Farisî ku çito vê gotinê wan dibîsê pêra qelbî xwe dikê kutekut. Qelbî xwe dikê kutekut hema li ser darê peya diwê. Meraq dikê Selman Farisî va şexsî ji bajarê Mekkê hatî diwê ez pêxember im kî ye? Hele ez vî nas bikim. Selman Farisî. Tabî li Şamê li ber destê rahîbekî xwendiye. Selman Farisî rêwîyê heqîqetê ye. Selman yaşê xwe şanzde ne semedê heqîqetê derketiye rê ye, yaşê xwe çel in li bajarê Medînê li ser darekê heqîqetê digerê ye. Yanî Selman rêwîyê heqîqetê ye. Wextê ku wê gotinê wan dibîsê li ser wê darê peya dibe, tê jêr. Selmên li bajarê Şamê li ber destê. Rahîbê Xirîstiyana, alimê Xirîstiyana ders istandiye. Alimê Xirîstiyana li Selmên re gotine ku Selman, axirzeman de dikê pêxemberek werê, wesfê wî pêxemberî sisên e. Heger ku te li ser şexsekî va hersê wesfana dîn, wer zanibe ku va pêxemberê axirzeman e. Ew hersê wesfana vane ne. Gotiye ku Selman, va pêxemberî axirzeman de dikê werê teşrîfe dinê bikê, ew pêxemberî axirzeman sedeqa qebûl nake. Sedeqe ji wî re heram in, sedeqa nayrê. A di duya, heger ku însanek hediyekê bidê se, hediye jê re helal e, hediya qebûl dike. A sisiya, li ser piştê wikî, nav qolincê wî de, mora pêxemberlixî heye. Heger ku te va her sê îşaretana li ser wî însanî gotiye ez pêxember im, ku te dîn se, Wer zane we ew pêxemberê axir zeman e, ti jî tabi'ê wî pêxemberî we. Selman dikevê rê, darê cem Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam, bi rûyê pêxemberê Xwedê va dinêrê aşiqê diwê. Ama Selman dixwazê ku bicêribînê, dixwazê ku denemekê bikê û tasek xurme dikê destxa tê ba pêxemberê Xweda. Resûlê Ekrem li gundê Kûba ye hîn derbase Medînê newîye. Tê cem, diwê ya Muhammed ez Selman im, ez kolek im, min ji te re va tasek xurme, min sedeqe hanî. Resûlê Ekrem pê va dinêrê diwê filan kes, Xwedê ji te razî bê, bes diwê sedeqe ji min re heram e. Ez nikam malî sedeqa bixwim, dixwazî ti vana li va misilmanê din bela bike. Selman bela dikê, kêfî xwe jî hêlekê de xweş diwê, diwê yek hate şûnê. Paşê vedigere, sera em bêjin deh danze ro derbas dibin, Resûlê Ekrem derbase bajarê Medînê bîye, Mescîdî Nebewî ava dikine. Li ser înşaata Mescîdî Nebewîyê dişuxulê, Selman-i Farisî tasek tije xurme kiriye, tê ba Resûlê Ekrem diwê ya Muhammed min ji te re va tasê xurma hediye hanî. Resûlê Ekrem xurmeke xwe radikê, Bîsmîllah dibêjê, çe dikê devî xwe, de filan kes va xurmê dijî li hevalê min, li sehabiyê min bela bike dibêjê. Selman diwê a didiya jî hate şûnê, a didiya jî hate şûnê, kêfxweş diwê ma yek. Sehabiyekî pêxemberê Xwedê wefat dike, yanî navê xwe Osmanê kurê Me'ezûn e. Qasî em bêjin kîtaba de derbas wê Osman îbnî Mehsûn, ew jî wefat dike, sehabiyekî pirî mezin e. Wextê ku wefat dike, erş û ela teve hev li ser wefatê wî sehabî mezin dicerifê û qasî sehabiyekî mezin e. Resûlê Ekrem li ser mêrzel in. Digine erdê ye. Û heriyê çedikne sere Selmanê Farîsî wer bala Xwedayê pêxemberê me pêva dinêriye. Firsetekê digeriye ku piştê pêxemberê me va binêrê, hele ka mora pêxemberlixiyê rastî li ser piştê vî şexsî heye tune. Selman pêva dinêriye. Resûlê Ekrem fehm dike va yabanciya, va ev va kesî em bêjin em nas nakinî, va Selmana li çitekî digeriye, ama li çi digeriye? Paşê va jî teqdîrê îlahî ye ku çito diwêse Osmanê Îbnî Mehsûn dikine binê erdê, heriyê çerkine ser. Paşê teqdîrê îlahî ye bayek tê li piştê Resûlê Xwedê dixê, fîstanê xwe sera teqle diwê Selmanê Farîsî piştê diwinê. Dirivê, dirivê, dirivê nolê pêlewana însanekî gire jî carda xwe paş de teve Resûlê Ekrem dike, kaşe cem xwe dike û piştê radimûsê, radimûsê ser de digirî. Sehabî bêrê dikine dest xwe diwê eceb va dike suîqastekê bike. Tema berê Yahûdiya pir suîqast ji Resûlê Ekrem re kirine. Resûlê Ekrem diwê bisekinin, te edevî filan kesî medin. Paşê Selman dîgrî dîgrî paşê diwêjê temam, tu sekinî, tu xwe hatî. Erê ya Resûlallah. Heya niha digo ya Muhammed. Ama ew îşareta dî bû ya Resûlallah. Çima? Çunku li ser wê morê yazı kiriye, La îlahe îllallah Muhammedû Resûlullah. Îman dikê ku îşî mêrzel diqedê, sehabîkî li ser mêrzel in. Hanî em darin li ser mêrzel birakî xwe defin dikin, telqînê didin, însan gî rû dinin a. Wî zemanî jî telqîn tune ama li wê derê ku mêr cenêze defin dikin şûn va sehabiyê Resûlê Ekrem li wê derê rû dinin, pêxemberê Xwedê jî di wê de bisekinin, bira va filankesa ji me re hîkayê xwe bêje ka derdê xwe çi ye. Sehabiya giya li wê derê rûnişkandin didê, Selmê jî li ber xwe rûnişkandin didê, tabî Selman hêlekê re tim digiriye, di wê debêje ka te çira wanî kir. Selman dibêje ya Resûlallah ez xelkê Îranê me, xelkê Farsê me, navê min Selman-i Farisî ye. Ya Resûlallah ez ji bajarê Isfahanê ji navça yanî ji belda ji qesaba cayê me, cayî qesabası, ez ji wê qesebê me. Ya Resûlallah, bavî min mezinê wê qesebê ye. Xelkî wî beldeyî, xelkî wî qesabeyî gişkî mecûsî ne. Yanî ateşperest in, ateşgede ne. Yanî ji êr re darine secdê. Bavî min jî mezinê wî bajarî ye û mezinê mecûsî ye. Bavî min îxtiyar bû, yaşê min şanzdeh ne. Ji min re got ku Selman hêdî ez îxtiyar im, ez nikanim herim li mebetê me tim êr gur bikim, tim êr dadim. Tu vir û şûnva vekîlê min î, tu dikê herî wî arî dadî, min wefat kir şûnva mezin tî. Selman yaşê xwe şanzdeh ne, darê tê, darê tê, tim êr vê dixê. Ew ara 24 saeta dikê netemirê ye. Selman wextê ku darê wî arî da didê, paşê ku vedigerê, Li ser rê kilîsek heye. Kilîse dîqetê Selmên kaş dike. Selman berî xwe dide kilîsê, darê dinêrê ku hinek rahîb, hinek keşîş li wê derê Xwedê re îbadetê dikin, darine secdê, îbadetê xirîstiyana. Selman aşiqe wê îbadetê dibe, jê hez dike, hîn dînê îslamê teşrîfe dinê nekiriye. Xweda Ezze we Celle însanlix bi îslamê muşerref nekiriye. Selman darê wê derê tê, dînî wan diecibînê, diwê ez jî dixwazim werme ser dînî we. Û Selman li wê derê diwê xirîstiyan. Darê hergu ku darê êr gur dikê paşê vedigerê tê kilîsê teve wana diwê. Paşê bavê xwe pê dihisê dinêrê ku Selman bîye xirîstiyan e. Selmên digirê çedikê hepsê. Selman semede îmanê xwe, Selman semede heqîqetê bedelê dide. Yaşê xwe şanzdeh ne gelê misilmana. Yaşê xwe şanzdeh ne derketiye riyekê ye. Şanzdeh salî semede îmanê, şanzdeh salî semede heqîqetê, semede îlîm, Selman bedela xwe yê siftih li wê derê dide ye. Bav dikê zindanê, Selman îçî zindanê de ye. Çend riya zindanê de dimînê. Paşê xizmetçiyekî bavê heye, arê wî Selmêne xweş e. Xeberê didê wî xizmetçî divê win jî. Xeberê herin bidine kilîsê, bêjin ku Selman dibêje ku hêdî ez vê derê damîş nawim, ez dixwazim vî bajarê xwe biterkînim, heger ku kerwan merwanek ku talê hatse, bira min ji vê derê xelas kin, min bi wî kerwanî re bişînine em bêjin dereke ilmê xirîstiyana lê heyî. Temam dibêjin, çend roj sera derbas dibin, kerwanek tê, vana Selmên xelas dikin, li wê kerwanî siwar dikin û Selman berî xwe didê Şamê yanî Dimeşqê. Tê li Şamê cem rahîbekî. Li cem wî rahîbî dimînê, li wê derê îlîm tedrîs dike. Yanî Selman rîwî heqîqetê ye. Semedê heqîqetê ya şêxa şanzene Selmên bav û diyê xwe terikandine. Memleketê xwe terikandiye, bes semedê heqîqetê Selman-i Farisî derketeke, riyeke mezin e. Navî Selmên, navî xwe yê eslî Mabixe. Paşê li bajarê Medînê navê xwe bîye Selman e, navî xwe yê eslî Mabixe. Navî bavê Bûzeyîmeşan e. Selman berî xwe dê Şamê, tê Şamê li cem wî rahîbî îlîm tedrîs dike. Ku sera çend ro derbas diwin, Selman dinêrê ku va rahîba, em bêjin va keşîşa, keşîşê em bêjin kilîsê şorê dike, qale dîn dike, qalê dike ama gotinê xwe û kirinê xwe hevdi nayrê. Erê gotinê xwe yê şebawe qalê dike ama li pişt wê gotinê xwe jî nasekinê. Yanî dibêje ku Malî sedeqa gerek em nexwin, malî sedeqa heram e, ku yekî çiştek hibayî kilîsê kir gerek em derbase zimmetê xwe nekin, ji misilmanan re dibêje ku sedeqa bidin, yanî însanê wî zemanî re, ku wextê ku însanek tîne sedeqekê jî didê kilîsê, ew rahîba wê sedeqê derbase zimmetê xwe dike, yanî heramiyê dike, yanî diziyê dike. Selman vê diwinê. Selman pê va dinêrê ku va dikê ji heqîqetê re bo wê perdeyê, yanî rahîbê kilîsê dikê hewesê Selmên bişkînê. Selman diwêjê ku rahîb ji min re negerek e. Rahîb çi yaxlîşiyê dikê bira bikê, rahîb nikanê derkevê pêş heqîqetê, nikanê min ji riyê heqîqetê bikê. Yanî Selman bi wî rahîbî va nanêrê, nawê rahîb yaxlîş dikê. Rahîb him qalê dikê him diwê wanî bikin ama xwe jî vê nakê. Yanî taqilmîşe wî rahîbî nawê. Heger Selman-i Farisî wê royê ku taqilmîşe wê eybê wî rahîbî bûya, bigota rahîb vî tiştî dibêje ama xwe jî vî tiştî nake. Kirin û gotinê rahîb hevdin nayrin. Heger ku rahîb ji xwe re kiriya perde, Selmane vegeriya bata cem bavê xwe, belkî ji hîro meqale Selmên nedikir, Selman dikê dîsa mabix bûya, Xwedê muhefaza bike Selman dike odinekî cehennemê wî ya. Selman taqilmîşe xerabî wî rahîbî newû. Yanî em hîro vê guncelleştirmîş bikin, hîro gênceke yaşê xwe şanzde ne, yaşê xwe hevde ne, li bajarê Sûrûcê derdikeve darê hêla şerqî ya darê welatekî din, darê medresekê, li cem xocekî, li cem seydakî, li cem mellekî îlîm tedrîs dike. Ya jî misilmaneke li gund e darê camiyê tê ye, ji camiyê hez dike, ji cemaetê hez dike. Kêmayî û qusûreke wî xoce efendî heye, kêmayî û qusûreke muderrîsê medresê heye. Gerege va musulmana taqilmîşe wek kêmayî û qusûra newê. Ew kêmayî û qusûrê wî şexsî ji heqîqetê wî musulmanî gênc ra, wî musulmanî din ra gerek newê perde. Çunku, Leqed kane fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun dibêje Quran. Pêxember semede we örneg e, pêxember semede we mîsaleke mezin e. Yanî, Kêmayî û qusûr gerek me ji riyê me nekin, kêmayî û qusûrê wî rahîbî jî Selman ji riya heqîqetê nekiriye. Paşê Selman li wê derê çend sala dimînê, ew rahîba nixweş dikevê dikevê nav ciya, got dikê wefat bikê bimirêye, Selman jê pirs dikê, Diwê tu bimirî şûnva semede heqîqetê semede îlîm ez berî xwe bidime kê derê? Dibêje ku Selman kurê min ku ez mirim şûnva here Mûsûlê, li Mûsûlê rahîbekî mezin hey li wê derê bimîne, li wê derê îlmî xwe tedrîs bike. Ku ew rahîba dimirê şûnva Selman tê Mûsûlê, li wê derê jî çend sala dimînê, teqdîrî îlahî ye, ew rahîba jî nixweş dikeve ku dikê bimirê, Selman jê pirs dike, divê ez berî xwe bidime kê derê? Ew rahîba jî ji Selmê re dibêje ku Selman ku ez mirim şûn va berî xwe bide Nusaybînê, berî xwe bide Nasîbînê. Here li Nusaybînê em bêjin rahîbekî mezin, alimekî xirîstiyanayî mezin hey li wê derê îlîm tedrîs bike. Selman paşê berê xwe didê Nusaybînê yanî berê xwe didê Nasîbînê. Tê li bajarê Nusaybînê yanî Baxliye Mêrdîn li Nusaybînê Selman li wê derê îlîm tedrîs dike. Xelkê Nusaybînê Xwedê jê razî bûn li ser navê Selman-i Farisî li wê derê meqberek ava kirine. Selman li Nusaybînê dimînê. Sala. Nubuwetê dehay, 10 sal in ji Resûlê Ekrem re rîsalet hatiye. Pêxemberê Xwedê semedê îmanê, semedê ku misilmana însana dawete îmanê kê ji bajarê Mekkê derdikeve, berê xwe didê bajarê Taîfê. Di wê derê hinek mal û meriyê xwe hene, Îbnî Kullah qebîleke mezin e, darê cem wan ji wan re qala îman û îslamê dike, divê win jî werin bi îslamê muşerref biwin. Ew kana kenê xwe bi pêxemberê Xweda dikin. Dû re kevira didine dest zariyê xwe, dibêjin heger Muhammed û hevalê xwe ku ji Taîfê derket, herin bidine ber kevra. Didine ber kevra, Resûlê Ekrem ji bajêr derketiye, xûn li rûyê Resûlê Ekrem tê xwarê ye. Melaîketek tê ba Resûlê Ekrem diwê, Ya Resûlallah, Xweda Ezze we Celle emir kir, got ku ji Muhammed re bêje, heger bixwazê ez ê vî çayî li ser wan de biqulipînim, heger nexwazê se jî ez sade wan nadim. Resûlê Ekrem dibêje, Ez rehmete lil alemîn im, heger ji wana yek zemanekî nêzîk de îman bikin se, ew ji min re ji erd û ezmên ji gî xêrtir e dibêje û didê riya xwe tê, li ser rê rezekî tiri heye, li nav wî rezî tiri Resûlê Ekrem hinekî îstirahat dike, li wê derê jî kolek heye xizmete rezî tiri dike. Navê xwe Eddas e. Eddas xelkê Mûsilê ye. Nînowa li Eddas, Nînovê ye. Xelkê Mûsilê ye. Eddas tê ba pêxemberê Xwedê dinêrê ku rûyê xwe gî xûnê de sor bîye, hinek tirê îkramê dike, Resûlê Ekrem hewê tirê radike, Bîsmîllah dibêje, çe dike devî xwe, Nînowa li Eddas xirîstîyan e. Di wê heya niha min va kelîma nebîstîye, win kî ne hele ji min re qalê bikin, Resûlê Ekrem qala Îslamê dike, Eddasê Nînowali li wê derê şerbeta îmanê vedixwe. Paşê pêxemberê Xwedê berê xwe dê bajarê Mekkê, tê li wê derê deyştekê disekinê, miletê Mekkê nêlê ku pêxemberê Xwedê têkeve îçî bajêr. Şev diwê, ew Zeydê kurê Xarîse ne. Xweda Ezze we Celle adeta ji pêxemberê xwe re dibêjeye ku, Ya Muhammed! Mekewce, heger însan îman nekin se, ez ê ji te re cinna bişînim, cinne bi te îman bikine, ya Muhammed, mekewce. Xweda Ezze we Celle kîtabê me de derbas diwê, kîtabek diwê pênc in, yek diwê heft in, yek diwê neh in. Yanî qebîleke cinnay têne ba pêxemberê Xweda, Resûlê Ekrem ji wan re qala Îslamê dike, bi cinna re şorê dike, çunku pêxemberê me Resûle Seqaleyn e, hem pêxemberê me însanay hem pêxemberê cinnay. Wextê ku ji wan cinnan re qala Îslamê dike, ew cinnana li wê derê şerbeta îman û Îslamê vedixwin. Resûlê Ekrem bi cinna re şorê dike. Paşê ji wa cina re dibêje ku win ehlê kê derê ne, win xelkê kê derê ne? Diwên ya Resûlallah em cinnê bajarê Nasîbînê ne yanî Nusaybînê ne. Navê xwe yê kevin Nasîbîn e. Xweda Ezze we Celle perdê li pêş çavê Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem radike, Resûlê Ekrem deştê Nusaybînê diwinê. Wextê ku wê deştê dûz diwinê, Resûlê Ekrem dua dike, diwê ya Rabbî Bayî vê deştê zêde bike, baranê vê deştê zêde bike û bereketê têke erdê vî bajarî ya Rabbî. Yanî erê bajar gî tarîxê Îslamê de derbas diwin ama bajarê Nusaybînê bîzatî bi zimanê pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem li navê kîtabê me yê tarîxê Îslamê de derbas diwin. Resûlê Ekrem ji wî bajarî re dua kiriye, bajarê ku Selman lê mayî. Ê çûnî zanin Deşteke pir e mezin e, pir deşteke wêrimlî ye, pir e bi bereket e, bayî xwe, baranê xwe, erdê xwe, garis û genimê xwe maşellah pir e bereket in, Xwedê hîn bereketa wî erdî zêde bike înşellah. Selman li wê derê mudetekê dimînê, paşê rahîbên Nusaybînê, Nasîbînê jî nixaş dikevê, Selman dibêjê ez berî xwe bidime kê derê. Tabî ê ji me re Vê heyatê Selmên rîwayet dike Evdullah Îbnê Ebbas e. Ew jî li ser mêrzel e. Kîtabê me de derbas in. Evdullah Îbnê Ebbas ji me re nêzîke deh pelga vê rîwayet dike. Selman li ser mêrzel ji misilmanan re qala heyat hîkayesiyê xwe, qala heyatê xwe dike. Paşê di wê ew rahîbê Nusaybînê jî ji min re got ku Selman berê xwe bide Amûriyê. Li wê derê alimekî pirî mezin heye, zaten xêncê wî jî alimê me nemane. Hewe ew kayê? Ê mezin niha ew ka heye, berê xwe bide Amûriyê. Pekî Amûriye kê deray? Nusaybîn, win zanin zaten. Amûriye Afyon Emîrdax e. Berê xwe bide Emîrdaxê. Selman ji Nusaybînê dikeve rê, berê xwe dide Emîrdaxê, darê li wê derê dew du sala dimîne. Dew du sala li wê derê îlîm tedrîs dike. Me got ya Selman Farîsî rêwî heq û heqîqetê ye, rêwî ilim e. 12 sala li Amûriyê li Emîrê Daxê dimînê, paşê ew rahîba jî dikê wefat bike, dikevê nav ciya, Selman dîsa jê pirs dikê, diwê ez herme kê derê? Diwê Selman kesekî li fiqhê me de, li li dînî me de alim nema, kesekî rast nema, Qasî mij kîtaba xwendî dikê pêxemberek zemanekî nêzîk da werê, ew jî dikê arê di çiyayê dişewitinê yanî arê di çiyayê Yanaridax da yanî dikê bajarekî wergay şeba werê dinê ye ku xurmê wî bajarî ye pir in, avê wî bajarî ye bol e û ti here wî bajarî hêviya wî pêxemberî we yanî ew bajara ya Mekke ya Medîneyê. Selman berî xwe didê Medînê. Tabî li bajarê Amûrîye berî ku derkevê riya Medînê hêviya hinek kerwan e, hinek ticar e ku werin ku Selman bi wan re herê yoxsa ma Selman tenê bi dikê çito herê ye. Çend riya dimînê dûra ji Benî Kelb qebîleke wê hêlîye mezin hey têne Amûrîyê ticaretê dikin, Selman bi wan re şorê dikê, bi wan re alanşmakê dikê, hinek pere didê wan, min jî xwe re bûne bajarê Medînê diwêjê. Vana Selmên radikin, Selmên li pişta dêve dikin, derdikevine rê, berê xwe dine bajarê Medînê. Ku nêzîke bajarê Medînê diwin, li wê derê Benî Qurayê, Ummul Qura, ew jî bajarek e, li wê derê Selmên dikine kole, li wê derê Selmên dirfoşin, perê Selmên jê disînin, îxaneteke mezin li Selmanê Farisî dikin, Selman di wê kole, li çarşî, li bazarê Selmên dirfoşin. Û Yahûdiyek Selmên dikirî, çendekî li bin xizmetê wî Yahûdî de Selman dişixulî. Paşê Yahûdiyekî bajarê Medînê navê xwe Osman îbnî Eşcer e, ew Osmana Selman Farisî dikirî. Selman hatiye bajarê Medînê ye, îşte radiwê ser wê darê, ava her di Yahûdiyana qale pêxemberê me dikin, Selman Resûlê Ekrem dicêribînê. Diwê ya Resûlallah îşte hal û meseleyê min vay, yaşê min çel e. Ez ji şanzdeh salî wûm, hevdeh salî wûm. Ez ji memleketê xwe, ji bajarê xwe derketim. Ez bûme rêwî heqîqetê û elhemdulîllah Xuda Ezze we Celle hîro heqîqet rawere min kir. Elhemdulîllah hîro ez bi heqîqetê, bi Îslamê, bi îmanê ez muşerref bûm diwêjê Selmanê Farîsî. Pêxemberê Xwedê kêf xweş diwê, diwê Selman tu hêdî birayê me yî. Selman, ma hêdî şûnê xwe de kanê bisekinê? Selman got çito firsetê diwinê tê ba pêxemberê Xwedê. Ku qasî firsetekê ji dest wî Yahûdî diwinê tê cem pêxemberê Xwedê. Çunku Selman li cem wî Osmanî koleyê, kolê Yahûdiyekî ye. Yanî tim nikanê wer, werê cem Resûlê Ekrem. Semede wê wextê ku pêxemberê Xwedê û sehabiyê xwe berê xwe didine meydana Bedrê ku darine herbê, Selmanê Farisî nav wê herbê de tune. Selman ne çiyê herbê ye çira? Ê Selman kore yê, Selman nikane îznê bisînê ye, semede wê jî Selman ji herba Bedîrê mehrûm mayê. Misilman derdikevin darine herba Uhudê, Selman nikane herê herbê, çimkî Selman hîn kole yê, hindir dişewitiye, cîger dişewitiye, ar pê dikevêye, kesî wî arî vemrînê tune, ar pê dikevêye ama nikanê biterkîne çimkî kole yê. Çimkî li wê dewrê kolelixiyeke mezin heye. Tu nikanî ji şûrê mezinî xwe yanî efendî xwe yanî mewlayî xwe derikevî. Semedê wê jî Selman hem ji herba Bedîrê hem ji herba Uhudê mehrûm maye. Herba Uhudê misilman vegeriyane, Resûlê Ekrem li Mescîdî Nebewî ye, Selmanê Farisî li ba Pêxemberê Xwedê nefesê distîne. Ya Resûlallah ez hêdî qediyam dibêje ez nikame, win darine Bedîrê ez sine me, win darine Uhudê ez sine me, dikê halî min çito bûye ya Resûlallah? Selman divê here cem wî Yehûdî jê re bêje ku tu li hember azadbûna min tu çi dixwazî? Selman tê cem wî Yehûdî divê Resûlê Ekrem yanî pêxemberê min ê min pê îman kirî ez şandim got ji wî efendî xwe re ji wî Yehûdî re bêje li qarşî azadiyê te çi dixwazê? Ew Yehûdiya dinêrê ku îş cidî ye rastî dikê va azad bûye Tiştekî îmkansiz yanî tiştekî ku dikê newî li Selmên dibirê. Divê Selman wine li nav erdî min de 300 darî xurmê biçînin, ew her 300 dara jî êkî kesk biwêye. Heya şiqina nedin se ez qebûl nakim. Ku yek jê kes newê se ez te azad nakim. Û şerta min e didiya Çel uqiye zêr, çel uqiye tiye bimriye. Çel uqiye 1600 gram zîv e. Selman dinêrê barekî giran e, tê cem Resûlê Ekrem, istikiriye ber xwe. Resûlê Ekrem diwê Selman te xêr e? Ya Resûlallah hal û mesele vayê. Pêxemberê Xweda diwê Selman metirse, înşellah Xweda Ezze we Celle zemanekî nêzîk de ê qapiyekî li te vekêye. Xuda Ezze we Celle dikê qêpil lê vekiye, çend roj sera derbas diwin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem li Mescîdî Nebewî ye, sehabiyê xwe ra diwêjê ku, Derrawin semede azadbûne birayê xwe yî Selman bişixulin. Gul cem we kê ku çend darê xurmê hene, wa darê xurmê wûn in, em dikê semede azadiya Selmên herin wa darana li nav erdî wî Yahûdî biçînin. Misilman darin ku darê kê hene se yek 50 tînê, yek deha tînê, yek danza tînê, yek bîsta tînê, sê sid dar tê komkirin. Û Resûlê Ekrem Selmê ra dibêje, Selman, ku wextê we kort kolan, dara ez dikê deynime nav kortê ye. Hûn kes destî xwe dara mekin, ez dikê bîzatî bi destî xwe wa her sê sid dar ez dikê biçînime. Misilman darin nav erdî wî Yahûdî korta dikolin, bane Resûlê Ekrem dikin, Pêxemberê Xwedê darê dikê dest xwe, bi destî xwe wa her sê sid darî Resûlê Ekrem da diçikînê yanî diçînê. Û sera zemanek derwast wê her sê sid dar jî kesti wê. Va jî bereketa Pêxemberê Xwedê ye. Darek jê eşnewiye. Sê sid dar çandiye Resûlê Ekrem, sê sid darî fîretin ne, her sê sid dar kesk bîye. Û paşê hinek zemanî di sera derbast wê ji Pêxemberê me re ji bajarekî yekî hediyek şandiye. Ew hediya hêkeke zêrî ye. Hêka zêrî li dest Pêxemberê Xwedê day. We tam hêke desta day Selman dikevê hindir. Diwê ya Resûlallah dikê çito bûye? Resûlê Ekrem diwê Selman binêre va hêka ji min re hediye hat ji te re va hêka here cem zêrînger here bira ji te re bozdirmîş bikê here înşellah ê va têre azadbûna te bikê. Selman îstî xwe xar dikê diwê ya Resûlallah ecew va hêka têrê bikê înşellah ê têrê bikê înşellah ê têrê bikê Selman Û Selman tê cem quyumciyekî wê hêkê xwe dikê zîv. Tam ew hêka 1600 gram zêr digirê yanî çel uqiye zîv digirê. Û tê cem wî Yahûdî a diwê ji te re te gotiwû çel uqiye yanî 1600 gram pereyî zîvî a ji te re perê te hêdî ez azad im. Perê wî didêkê tabî qural hene, qanûn hene, qaîde hene û Selman azad diwê, hem azadiya misilman e hem azadiya Selmên e. Kêfî misilmana pir xweş diwê çunkî birayê xwe yî Selman hatiye azadkirin e. Sera zemanek derbas diwê muşrikê Mekkê quweteke pire mezin radikin 10,000 esker in berê xwe dine bajarê Medînê. Resûlê Ekrem xeberê disînê kafirê bajarê Mekkê muşrîk quweteke mezin kom kirine têne ser misilmanayê. Resûlê Ekrem îstişare dike. Îstişare sunnet e gelê misilmana. Hîro em hevdin naşêwirin diye em nikanin pêş de herin. Gerek em dem demî em dîn adami, însanê xandî, însanê riyekê de meşiyanî, însanê tucar, însanê esnaf em li ba hevdi rûnin, em bi hevdi bişêwirin, em îstişarê bikin. Îstişare sunnet e. Heya misilman hevdi neşêwirin, heya misilman derdê xwe bi hevdi re pareve nekin se, Nikanin derdê xwe derman bikin, îstişare sunneta Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem e. Misilmana kom dikê, pê re îstişarê dikê. Gelê misilmana, miletê Mekkê muşrîka quweteke pire mezin kom kiriye têne. Em çi bikin? Win çi dibêjin? Hineke gênc dibêjin ya Resûlallah em derkevin, eynî nola Bedîrê, nola Uhudê em derkevin meydanê herbê bikin. Hinek dibêjin ya Resûlallah em bajarê xwe de bisekinin, ku hatine ser me em ê pê re herbê bikin. Selman Farisî tew dawiyê radiwê ser niga. Diwê ya Resûlallah ez jî kanim fikrê xwe bêjim, kerem ke Selman. Ya Resûlallah yaşê min 16 wûn ez ji memleketê xwe derketim, bes berî ku ez derkevim ez di sê herba re bûme şehde. Wextê ku quweteke mezin dihate ser memleketî me, mal û meriyê me em bêjin xelkê bajarî me radûn dor bajarî xwe dikolan. Yanî werga xwe muhafaza dikirin. Dixwazî ya Resûlallah em jî dor Medînê bikolin, em werga xwe muhafaza bikin. Resûlê Ekrem diwê temam e Selman, fikrê te fikreke şebaw e. Û sehabiya kom dikê, diwê em dikê dor Medînê bikoline. Grûba çêdikê, si grûb, si grûb, si grûb, her grûbek si merî ye. Resûlê Ekrem dikê bikolê. Pekî çend kîlometre ne? 5 kîlometre nîv in. Çend metrayê firey? 9 metrayê firey. Çend metrayê kûr e? 4 metre nîvayê kûr e. 5 kîlometre nîva dirêj e, 9 metra firey, 4 metra nîva kûr e. Dikê xendeka bikoline, dikê korta bikoline, dor bajêrê dikê bikoline. Resûlê Ekrem grûba çê dikê, ew grûba diwê ya Resûlallah bira Selman teve me wê. Ê di divê ya Resûlallah bira Selman teve grûbê me wê çunku fikir fikra Selmên e, kêfî xwe bi Selmên xweş diwin, dixwazin ku Selman teve grûbê wan biwê. Resûlê Ekrem jî nav grûbekê de ye, pêxemberê Xwedê. Erê pêxemberek e ama li ser qoltixê rû neniştiye. Hem pêxember e, hem qomutan e, hem îmam e, hem kalik e, hem bav e, hem xizmetçî ye, xizmetkar e. Pêxemberê Xwedê usweyî hesene örnega tewre şeba û mîsala mukemmel e Resûlê Ekrem. Û ew jî dikê bi şixulê ye. Ew jî dikê bêrê destxakê bi wa misilmana ra xendekê bikolê ye. Resûlê Ekrem dinêrê ku misilman gîdwê Selman teve mewe Selman teve mewe, Resûlê Ekrem şorekê dikê. Guhê xwe baş bidinê kê. Dibêjê ku Selman mînna ehlî beytîna. Selman ji me ji ehlê beytê me ye. Selman ji min e, Selman ji ehlê beytê min e. Li wê derê Resûlê Ekrem mizgîneke mezin didê Selman-i Farisî. Yanî gelê misilmana binêrin, Selman-i Farisî xelkê Îranê ye. Bajarê Cay Qasabasiyê yanî xelkê Îranê ye, ji Farisê ye, ji bajarekî dûr e, memleketekî dûr e. Şanzdeh salî derketiye hatiye. Bi baxeke xwe yê xûnê bi pêxemberê me re tine. Selman-i Farsî ne kurê Evdullê ye, ne kurê Amînê ye. Ne kurê Hezretî Muhammed e, ne kurê Xetîcê ye. Ne kurê Hezretî Elî ye, ne kurê Fatîmê ye. Ne birayê Hesen e, ne birayê Huseyîn e. Xelkê bajarê Îranê ye, ama ji ehlê beytê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem e. Pekî va çito divê kî jê hez bikê se, kî rîyê wî de bimeşê se, Kî hezkirinê Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem li ser her çiçî re bigirê se, înşallah ew ka ji ehlê beytê Pêxemberê Xwedê ye, örnega tewre şebaw jî Selman-i Farisî ye. Yanî 1400 salî piştê Pêxemberê Xwedê tu hatiye rûy dinê ye, bira 1400 sal li neqeba te û Resûlê Ekrem de hewê. Heger tu jî nola Selman-i Farisî ji Pêxemberê xwe hez bikî, nola Selman-i Farisî tu rêwî heqîqetê wî, Nola Selman-i Farisî di hezkirinê Resûlê Ekrem li ser serî xwe û li ser çavî xwe re bigirîse, înşela tu jî ji ehlê beytê Resûlê Ekrem î. Û Selman-i Farisî bîye Selman-i Muhemmedî ye. Wê gotina pêxemberê me şunda sehabî ku qab banê dikin diwên Selman-i Muhemmedî. Paşê dest pê kolandinê dikin, xendek têne kolandin, têne kolandin, li derekê kevirekî pirî mezin derdikevê, sehabî diwên ya Resûlallah em vî kevirî nikan bişkînin, em dikê çi bikine? Resûlê Ekrem diwê hele wî balyozî bidine min, dikê dest xa pêxemberê Xuda, balyozekî li wî kevirî dixê, arek jê difirê ezmana. Paşê balyozekî din lê dixê, arek jê difirê ezmana. Paşê balyozekî di lê dixê kevir perçe perçeyî dibe arek difirê ezmana. Resûlê Ekrem pirs dike, Diwê va arî ji vî kevrî firiyayî we dî? Erê ya Resûlallah me dî. Xweda Ezze we Celle mizgîna fetha Hîrê, mizgîna fetha Kayserê û mizgîna fetha Kîsrayê da me diwêjê. Va her sê memleketana dikê zemanekî nêzîk da dikê wene fetih kirine. Wextê ku Resûlê Ekrem diwêjê ku Fetha bajarê Hîrê, misilman tekbîrekê ji binî niga tînin. Allahu Ekber dibêjin. Wextê ku divê Kayser yanî Bîzans careke din misilman Kayser Îran e. Wextê ku divê Kayser Îran misilman careke din tekbîrekê tînin. Selman tekbîreke din zêde tînê. Wextê ku divê Kîsra careke din tekbîrekê tînin. Ji her memleketekî re tekbîrek tê. Wextê ku fethê bajarê Kayserê Resûlê Ekrem mizgînê didê sehabiya, Du tekbîr ji bajarê Kayserê re tên çira, tekbîrek sehabiya Giya dayê, tekbîrek jî Selman-i Farisî dayê. Çimkî Selman-i Farisî xelkê Îranê ye. Kayser Îran e. Kayser mulukê bîz ew ê Îranê ye, Farsa ye. Û paşê zeman sera derbas diwê Resûlê Ekrem darê Darul Axîretê, dewra Hezretî Ebûbekîr e. Selman-i Farisî li ba Hezretî Ebûbekîr disekinê. Li wê derê hereketê bîd'atê hene. Pirek misilman zikatê xwe nadin, li qarşiyê Hezretê Ebûbekîr herbê îlan dikin. Ji dîn derdikevin, Hezretê Ebûbekîr danzdeh sêzdeh cepha de bi wana re herbê dike, mucadelê dike, Selman-i Farisî jî li nav we eskerana de ye. Paşê dewra Hezretî Umer e. Hezretî Umer eskera dişîne Qadîsiyê, herba Qadîsiyê. Qomutanê we eskerana Se'd îbnê Ebî Weqas e. Berê xwe dine Îranê, misilman dikê herin bajarê Îranê. Yanî Îran super güc e. Îran ku hîro şeytan Amerîka ku hîro çi ye se Îran jî wergayê. Gucekî pirî mezin e. Gucê dinê tewrî mezin yek jê Bîzans e yek jê Îran e. Û misilman dewra Hezretî Umer de bi herba Qadîsiyê dikê Îranê, paytextê Îranê Medayînê dikê fetih bikine. Misilman derdikevin, Qomutanê misilmana Se'ad îbnî Ebî Weqas e, ew jî xalê pêxemberê me sallallahu aleyh wesellem e. Tên li ber çemekî disekinin, avê çê me şên e, navê wî çemî Dîcle ye. Misilman pêva dinêrin çemek derkete pêşî, çawa dikê derbase wê hêlê çem biwine? Pêva dinêrin nikan derbas bin. Selman-i Farisî bi Se'd va dinêrê, Se'd dibêjê, Eskera lêxe, bi îzna Xwedê, bi quweta Rebbê Alemê înşellah eskerê me yê derbase wê hêlê min. Se'd îbnî Ebî Weqas guhê xwe didê Selmên, diwê esker no, misilman no, şêrwan no, xwe bere vê avê din, înşellah bi yardima Xwedê, bi nusreta Rebbê Alemê em ê derbase wê hêlê vî çemî wine. Û xwe li wî çemî dixin. Yanî va îşa ne îşî aqil e. Aqil vê qebûl nake. Aqil fehmkirinê vê olayê de aciz dimîne. Li vê derê de Îslam heye. Bereketa Îslamê heye. Vana jî eskerê Îslamê ne. Semedê ku hinek însan wûnine ser îmanê diye xwe bere wê avê didin. Bi emrê Xuda Ezze we Celle derbase wê hêlê avê diwin. Paşê têne bajarê Medayînê yanî paytexta welatê Îranê. Li dor bajêr diçewirînin. Selman Farisî kêfî xweş e dikê bajar werê fetihkirine. Çunku Selman ehlê wî bajarî ye. Selman ban dikê, dengê xwe bilind dikê, bi zimanî farisî bi wa însanan re şorê dikê. Dengê xwe bilind dikê diwê binêrin gelê însana em misilman in, em hatine vê derê, em semedê we qetil bikin em natin, em semedê erdê we fetih bikin em natin, em semedê qelbî we fetih bikin dî em hatine vê derê. Werin îman bikin, werin teslîme edaleta Îslamê bûn, werin bûne misilman. Heger win îman bikin se, win dikê birayê me wine birayê me. Binêrin navê win dikê êsîr bine, win dikê kole wine, win dikê cariye wine. Haşa! Win dikê bûne birayê me heger win bûne misilman. Û paşê li ser gotinê wî Selmanê Farisî bi zimanî wan şorê kir, li wê derê pirrek însan îqna diwin, li ser gotinê Selmên li wê derê îmanê bi Rebbê Alemê Ezze we Celle dikin. Yanî gelê misilmana, derdê Îslamê, derdê îmanê ne fetha erdayê, Misilman şope fethê erda neketine, misilman şope fethê qelba ketine û li ser gotinê Selmên pirek qelb têne fetihkirin, paşê bajarê Medayînê payîtexta welatê Îranê tê fetihkirin. Selman Farisî, Hezretî Umer yaziyê dişînê Selman Farisî di wê waliyê bajarê Medayînê. Selman bû walî, waliyê wî bajarî ye Selman Farisî. Li çend riya wê derê walîlixiyê dikê, Se'd îbn Ebî Weqas, Qomutanê misilmana, qaedê misilmana tê cem Selmên, malê Selmên diwê mîvan, Selman bere girî didê. Diwê Selman tu çira digirîye? Diwê Ya Se'd, Resûlê Ekrem te nedî, ji me re got ku li ser dinê nolê xerîbekî ya şemîş bûn. Dinya ji kesî re nawê yar, ama hele li malê min binêre çiqasa eşyayî me heye. Se'd dibêje, Selman te mala me şewitand, malê te de çi heye? Heger ku tu li ser va du se'ena du kevçiya digirî ese, te mala me şewitand Selman te mala me şewitand. Selman nolê xerîbekî li ser dinê ya şemîş bûye. Sera zemanek derbas diwê lêyeke mezin tê ser bajarê Medayînê, Selman Farîsî malî xwe li ser piştê xwe dike. Dibêje ku barî kê sivik bê se ew ka xelas bû. Ku barî kê sivik bê se ew ka xelas bû. Selman barî xwe hem li ser dinê sivik e hem li axîretê sivik e. Hegerê li serê dinê barî tey sivik bê se derdî te qêxê te ku ne malê dinê wê. Semede malî dinê tu mucadele nekî se semede axîretê nola Selman Farisî tu mucadelê bikî înşela dikê barî tey sivik bê. Selman buxçekê çedikê ser piştê xwe û darê ser çiyakî bilind heya ku ew avê lê diqedê. Heyatê Selmên heyateke wanî ye. Wextê ku em kîtabê xwe yê tarîxê Îslamê vedikin, hinek kîtabê me qala Selmên dikin, diwên ilmî Selmên, umrî Selmên 150 sal e. Hinek kîtab diwêjin 200 sal e, heya kîtabek diwêjê ku Selman 350 salî li ser dinê yaşemîş bûye. Vana her sê jî ye neyê rastin, ama rastî yek heye ew rastiya jî vay, umrî Selmên ne 350 sal, 350,000 sal ku em qalê bikin em nikanin biqedînin û qasî umrekî bi bereket e. Ew umra 350,000 salî de jî nê yaşemîşkirin. Umrî Selmên 80 sal e. Yaşê xwe çel in biyer rêwiyê heqîqetî ye ku wextê yaşê xwe bû çel li bajarê Medînê şerbeta Îslamê ji destê pêxemberê me Hezretî Muhammed eleyhî selatu weselam vexwar. Selman Farisî 5 navê xwe hene. Nave dervey Selman Farisî, xêncey Selman Farisî 5 navê xwe hene. Navê xwe yê siftih Selman Muhemmedî ye. Navê xwe yê din Selman Îbnul Îslam e. Çunkî rokê li xendekê wextê ku xendeka dikolin, hanê min got ya misilman xurûb xurûb in, li wes dikin, misilmana wes kiriye rûniştine, ji hevdi pirs dikin, ew di wê tîj kê derê, î di di wê tîj kê derê, qebîlê hevdi dixwazin nas bikin, ji hevdi pirs dikin, yek di wê ez jî ji Qureyşê me, yek di wê ez jî ji Mekkê me, ji vê derê me, ji pirs dikin, di wê Selman lê tîj kê derê? Selman dikê çi bêje? Bajarî Selmên kî nas dike? Selman xerîbeke hatiye teve wan bîye. Selman dibêje ku ez Selman Îbnul Îslam im. Ez kurê Îslamê me. Ez kurê dînê Îslamê me dibêje Selman. Resûlê Ekrem vê gotinê wî dibîsê, kêfî xwe pir Selmên xweş diwê. Diwê Selman ê te ji ê giya xweştir e. Semede wê navekî Selmên Selman Muhemmedî ye. Navekî xwe Selman Îbnul Îslam e. Navekî xwe Selman-i Xayr e, navekî xwe Selman-i Paq e, navê xwe Selman-i Hîkmet e. Selman-i Hakîm, Selman-i Hîkmet. 5 navê xwe hene. Li ser va 5 navê Selmên, înşellah 5 mesaja ez dikê berê emanete vê nefsê xwe kim, paşê 5 mesaja emanete nefsê we kim. Selman û Muhemmedî. Hanî me qalê kir ya me got Selman, Resûlê Ekrem got qalê kir, got Selman mînna ehlî beytîna, Selman ji min e ji ehlê beytê min e. Hey misilman, ey misilman, got tu jî dixwazî Selman û Muhemmedî wî, navî te bira qe ne Selman bê, navî te navekî din e. Ama got tu dixwazî li pişt navî te Muhemmedî were yazikirin, tu dikê hezkirinê Hezretî Muhemmed eleyhî selatû weselam li ser her hezkirinê re bigirîye. Çunkî Resûlê Ekrem dibêje ya di wê heya win min ji malî xwe, ji milkî xwe, ji bav û diyê xwe zêdetir hez nekin se îmanê we kamil nawê. Heger win dixwazin îmanê we kamil biwê, Windikê hezkirinê min li ser her hezkirinê re bîrin. Berê windikê Xweda Ezze we Celle hez bikin, paşê windikê ji min hez bikine. Quran dibêje, En-nebiyyu ewla bil-mu'minîne min enfusihim, Nebî pêxember li ber dilê misilmana ji ewladê wan, ji milkê wan şêrîntir e. Heger li ber dilê te Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem ji erebê te şêrîntir e, ji ewladî te şêrîntir e, Te ji xwe re li gundî xwe wîlak çêkiriye, te ji xwe re em bêjin şatoyek çêkiriye, te bînak çêkiriye. Resûlê Ekrem li ber dilî te ji xanî te şêrîntir e. Resûlê Ekrem li ber dilî te ji miaşî te, ji pereyî te şêrîntir e se înşellah tu jî ji ehlê beytê Resûlê Ekrem î. Yanî hezkirin lazim e. Yanî tu dikê jê hez bikîye û tu dikê riya wî de bimeşîye. Xweda Ezze we Celle hezkirina Resûlê Ekrem bike qismetê me giya înşellah û wê hezkirinê li ser her hezkirinê re girtin bide. Paşê me got Selman Îbnul Îslam tu dikê xwe qurbane dînê Îslamê kîye, semede Îslamê, semede îmanê. Nola Selman Farisî tu dikê xwiyê ji eniyê xwe birjînî, riyê Rebbê Alemê Ezze we Celle de tu dikê biwestiye, tu dikê bimeşiye. Nola Îbnî Teymîye gotî, Tu dikê riyê Rebbê Alemê de sê dilopa birjînî. Dilopa siftih, tu dikê ji eniyê xwe xwiyê birjînî, tu dikê ji çavê xwe hêsira bibarînî û wextê ku zemanê xwe hat, ciyê xwe hat, tu dikê ji bedenî xwe xûnê birjînî. Ku tu bûyî xwediyê va her sê dilopana, înşela tu jî dikê kurê Îslamê wî ye. Paşê me got Selmanê pak, Selman însanekî pak e. Selman derketeke riyeke pak, Pak meşiya û heya nefesa xwe yê dawiyê jî pak ma. Yanî ku meri derketeke riyeke pak, wê riyê de meri dikê pak bimînê. Hîro em diwûnin pir misilman, pir hevalê me derê dikevine riyekê bi eşqekê, bi heyecanekê. Riyê xwe riyeke mibarek e, riyeke pak e, ama malesev du salî di, pênc salî din, deh salî di em dinêrin ku tenezûle tiştekî neyî pak kiriye. Ew riya ku pak derketî, riya pakî, maalesef kire riya nepakî. Yanî pak nikamû wê riyê de bimeşiya. Nola Selman Farisî, tu jî heya nefesa xwe yê dawî, ew riya ku tu derketî, riya Rebbê Alemê, riya pak, ku tu wê riyê pak bimeşî heya nefesa dawî, înşela tu jî dikê pak bûye. Nola Selman Farisî. A çara, me got ku Selmanê hîkmet, Selmanê hakîm, Selman semede hîkmetê, semede ilim, semede îzzetê Selman derkete riyekê, semede heqîqetê Selmên bajarê xwe terikan. Û pêxemberê Xwedê wextê ku bi Selmên va dinêrê diwêjê ku Selman ji îlîm têr bîye. Ma mere ji îlîm têr diwê, qeyne îlîm behr e, kî heya vê royê ji îlîm têr bîye? Ama Selman ji îlîm têr bîye. Selmên 24 salê xwe berî ku bûye misilman riya îlîm de xerc kiriye. Ya şanzdeh ne derketiye riya heqîqetê, ya ji çel in li ber pêxemberê Xwedê şerbeta îmanê vexwariye. Semede wê pêxemberê me gotiye ku Selman tu peyê hîkmetê, tu ji ilim têr bîye. Madem me qala hîkmeta Selmên kir, ez ji we re şoreke Selmên jî pare vebikim. Selman şoreke xwe de diwêjê ku Misilman eynî nolê du desta ye. Ku destek gemarî diwê, destî din wî destî dişoyê. Misilman nolê du desta ye. Ku destek gemarî diwê, destî din wî destî gemarî dişoyê. Hûn fehm dikine ne werge Selman çiqasî xwediyê hîkmeteke mezin e, çiqasî xwediyê ilmekî mezin e. Û paşê me got ku Selman xayr, Selman derkete riya xêrê, Selman riya xêrê de meşiya. Ey misilman, tu jî derketiye riya xêrê ye, tu jî riya Rebbê alemê de dimeşiye. Ku tu dixwazî nola Selmên li pişt navî te xêr were yazikirin, riya qiyametê jî tu xwediyê xêrê wî, xwediyê cennetê wî, her daîm nola Selmên tu dikê riya xêrê de bimeşiye, xêrê dikê heyatê te de hewê, ew riyê tu tê re meşiyay, Bes dikê semede rizay Rebbê alemî Ezze we Celle bê. Xweda Ezze we Celle van navê kirinê qismetê Selmên înşela bikê qismetê me jî. Înşela me ji Selmên hinek çiş fehm kirin. Me me nego bira bi biwê şor û torbê me tiji biwê semede bikê me qale Selmên nekir. Me got ku Selmên wan Selman û hevalê xwe wan hatin bûne meelimê me yî îmanê bûne meelimê me yî hîdayetê. Îman û hîdayet nîşan me dan. Me got em deyndarê wan in, em deyndarê Selman-i Farîsî ne, înşellah em ê deynê Selman-i Farîsî bidin, heyatê Selmên fehm bikin, heyatê xwe jî nola heyatê Selman-i Farîsî bikin. Xweda Ezze we Celle me riya Selmên de meşandin bide, rehme li dêyî bavê we giya bin, wingî bi xêr hatin, ser seran û serçava hatin, emanete Rebbê alemê Ezze we Celle bin înşellah, şeva we mibarek bê. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî Rabbil alemîn, Riza-e lillah. El Fatiha.